Em ê îro agahiyên taybet bi we re bi parve bikin bînere nêja di derheqê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û tevgera çekdarên hikûmeta veguhêze. Ev nexşeya han hûn dibînin em ê tê de pênaseya rewşa dawiyê bikin. Agahî îro ji me re hatin ku li hêla çerxereya Lêremûnê hêzên hikûmeta veguhêz bendên ji axê satiran li wê derê çêdikin û bilind dikin. Ha ev devera hane ku li bakurê Helebê dikeve ew herêma ku em behsa wê dikin ango li Rojavayê Eşrefiyê ye li vê derê ye ev devera han satirên axê li wê derê ava dikin. Li tenişta wê li Yanî li derdora Eşrefiyê jî parkek heye bi navê Zên Bin El Abidîn. Li wê derê jî parkek kirine baregeheke leşkerî. Çekên giran li wê derê danîne, satirên xwe li wê derê çêkirine. Li hêleke din li Rojhilatê Helebê bi taybet li ser riya wê û Reqa ango Dêrhafirê ji xwe ev ji demeke çar roj in dorpêç li wê derê berdewam e. Yanî Qutkirina rê heye û rê nadin ku ti kes ji Dêrhafirê derbasî Helebê bibe an jî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji xwe doh jî me bore bi parve kiribû. Li ser wê riyê hêzên dewleta Tirk jî û him jî komên çete bi cî bûne. Ev tevgera han a ku çêbûye gelek gumanan li cem welatiyan ava dike ku ev çekdarên han li dû çi planê ne yan jî wê li ser erdê çi pêk bînin, ev pirsek e ku di nava her kesî de belav bûye. Me raporek di derheqê wê de belav kiriye ku dîmenên wan cihan bi rengekî taybet gihaştine ber destê me, em niha bi hev re lê guhdarî û temaşe bikin. Hêzên Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê li dor her du taxên Kurdan yên Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tevgera xwe zêde dikin. Ev dîmenên taybet yên Ronahî TV ne ku tê de eşkere dibe bê çekdar li ser parka Tariq Bin Ziyad kom bûne û çekên giran bi cîh kirine. Ev park li kêleka taxa Eşrefiyê ye û nûçegihana me ragihand ku li vir baregeheke leşkerî hatiye avakirin. Li tanişta vê yekê ev dever bi temamî ji sivîlan hatiye valakirin û tenê çekdar lê bi cih bûne. Li hêlekî din jî çekdarên hikûmetê li rojavayê taxa Eşrefiyê bi taybet li hêla çerxereya Lêremûnê bendên axê bilind kirine û rê li ber Bendên kontrolê yên hevbeş girtine. Ev dîmen ji rojavayê taxa Eşrefiyê ne û tê de tevgera çekdaran belge dibe. Tevî ku ev bend li gorî peymana yekê Nîsanê hatine avakirin û hêzên ewlekariyên herdu taxan û yên hikûmeta veguhêz bi rengekî hevbeş li ser radiwestine. Lewra bi vê gavê re Karê bendê kontrolê hatiye astengkirin û tevlîheviyekî ewlekariyê li wir rûdaye. Ev tevger û tevlîhevî hevdemî qelisbûna rewşa ewlehiyê derdikeve holê. Nixasim ku çekdaran riya Heleb Reqa ji berî çar rojan ve girtiye û tevger feliç kiriye. Li gor agahiyên me hêzên dewleta Tirk û çekdarên bi ser wê ve li balafirxaneya Guêrs a Rojhilatî Helebê bi cih bûne û nayê zanîn bê çi tevger were kirin. Ji ber vê çendê ji Dêr Hafir hetanê bi Şêx Meqsûd û ji Idlibê heta bi Eşrefiyê tevgereke bi guman heye û bendên peymana yekê Nîsanê di metirsiyê de ne. Xelkê herdu taxan li jêr metirsiyekî mezin in. Nexasim ku hewl tê dayîn ji hemû aliyan ve werin dorpêçkirin.